Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hezkirinê Pêxember aleyhî selatu ve selam gelê misilmanan em qisetekê li ser bêjin. Li vê rokê xortek hebû, xortekî ji dewleteke Elbanya. Ji pir ji Pêxember aleyhî selatu ve selam hez kir. Teb'an va vî zemanê me yê niha ye ne zemanê berê ye. Got rabû deşe her tiştî kir, mala xwe terikand, bajarê xwe terikand got ez kê herme Medîne Munewwera. Herme henda qebra Pêxember aleyhî selatu ve selam. Eşqa Muhammed aleyhî selatu ve selam ketê dile. Rabû bajarê xwe terikand em bêjin bi tehrîb hate bajarê Siûdî. Va qiseta jî heqîqet e, hecek dibêje yekê hecî û li wê erkê va qiseta min rabû û ez jî hazir bûm. Wargeha bajarê xwe terikand, deşî kir, hat bi tehrîb xwe gihande Siûdî, xwe gihande hendî Medîne Munewwera cem qebra Hebîbê Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Got wê derkê da ma çend riyal bo hikûmatê îhayê tehrîbî got ne ji dewletê Siûdî be tehrîb hatibê kî got wan digirê dişîne bajarê wan. Wî got dua kir got got ya Rabbî got heger got kê min ji cem Hebîbê te bimne tu amnetê xwe bistînî ya. Got her ku hikûmat didî diçû xwe kire hucrê Pêxember eleyhî selatû weselam. Ew cî Pêxember eleyhî selatû weselam qebrê wî têra. Her ku hukam hukma dikir xwe dikira wir hukma li serî xatirê hurmetê Seyid el Xelq, hurmetê wê mekanê wî cî qemîşê nabû derb jê ve rabû. Got rokê fetirakê ku zêdire ku yê hukmatê Hebaşa kuştin derket ew girt. Ew xorta girt. Got em kê te bişîne bajarê tê. Bi tehrîk em kê te tune te kê vegerîne bajarê tê. Le got min çi dixwazim min ez hez dikim hindê Medînê, Medînê pêxember eleyhî selatû weselam ez naxwazim deşê bikim. Naxwazim ji hindê Hebîbê Muhammed sallallahu eleyhî weselem herim. Min deşe malê xwe kir, deşe xanê xwe kirin, deşe mehellê xwe kirin, deşe bajarê xwe kir. Serî xatirî pêxember eleyhî selatû weselam ez Medînê bim dev ji min berdin. Hikûmetê got na got em kê te bişînin. Got temam got bes berî min bi pêxember eleyhî selatû weselam çavekî lêxist. Got wanî got de berê xwe pêda got berê xwe pêda kir. Got ya Resûlallah ez kê deşe nekim. Bes got ya Rebî min berê bi te re got dua kir min got ya Rebî got heger kê min ji cem Hebîbî te bibine te emnetê xwe bistîne ez naxwazim ji hindê Medîneyê pêxember eleyhî selatû weselam herim. Got ew xorta bi warga got ku rep û kete xwe. Got hikûmetê got baş ha warga dike filiman me dike. Rab xwe mirî mede. Got tu nexwe min bikî tu xwe ji tu bikî ku em kete bişîne bajarê te ye. Got heciyek ji wê de hat destê xwe da ser qirkê wî de got va mirê law. Got law mirê law. Got ê hare dorê tîk pê re giriyan. Giştî gîra ku çi xwest hezkirinê bî ji Pêxember eleyhî selatû weselam ew şertê ku girêk la ku me zaniba tu wanî ji Pêxember eleyhî selatû weselam hez dikî wella em qemşê te ne ku me nizanbû vê dereceyê me wekî tu filiman dikî. Ku rabûn ew xorta şûştin ser nimê kirin kirine li Medîneyê veşartin va hezkirina însanê vî zemanî wanî hene bîra ereb û tîzîya xeliyên xirbin. Pir ji Pêxember eleyhî selatû weselam hez kirin, sadiq bû bi hezkirinê xwe, ji Xwedê xwest, Xwedê Teala ew ji Medîneyê dernexist. Fe ya Rebî tu hezkirina xwe û hezkirina Seyyidil Xelq dilî me de pir bikî, me ser rê heq şaş nekî. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alî we sahbî ecmaîn.